Em hemî hevalan vedixin deqêkê rêzgirtin bona giyana şehîdan bi taybetî ji meha Gulanê. Şehîd jîn in, jiyan in, bê mirin in. Ser navê grûpa 53 emîn jî mamosta Beşîr dê nêrîna xwe bînin ziman ser navê çalakvanan. Di rastiyê de me dixwest em jî bin dilopek ji vê berxwedana ku hevalan dayî destpêkirin ya berxwedana çalakiyên yan greva birçîbûnê. Bi vê mebestê bi vê niyetê em tevlî va çalakiya dibin. Ev çalakî ji bo tecrîda li ser Rêber Apo ku rabe û ev tecrîd bişkê ku Rêber Apo azadkirina wî ya ku li Îmraliyê derxin û ji derve de em bi fîzîkî wî bibînin. Tabî kî çalakiyekî bi berxwedanekî bi pîroz hate destpêkirin nêzîkê 200 roje hinek heval di vê çalakiyê de ne. Ev hevalên he eslê wê yê berxwedanvan in. Ev hevalên he wê pîroz in, wê berxwedanê wê serbixin ev in. Em tenê weke çalakvanê ku piştgiriya dayîna vê çalakiyê ne, eger kî em bibin xelekek ji vê em weke kes em bi we hevala serbilind in. Bi we hevalên ku kevin çalakiyê ku piştî me gruba 54emîn jî em wa pîroz dikin. Em hevalên berxwedanvan pîroz dikin. Em hevala pîroz dikin serkeftinê dixwazin. Bijî Rêber Apo, bijî Rêber Apo. Em dirûşmeyekî xurt em ê dawî bernameyê xwe bînin. Bijî Serok Apo! Bijî Serok Apo! Bijî Serok Apo! Bijî Şehîd namirin! Şehîd namirin! Şehîd namirin!